Dem baş were. Me jî dixwest bi rengê xwe em destek bidin va hilbijartinên ku wê li Tirkiyê çêbibe. Ji ber gelê Kurd ji bona me dixwest em bêjin xwedî li dengê xwe derkevin. Em li televîzyona li malperê civakî dinerin her dayikek, zarokek, milet li wan dinere dibêje tê dengê xwe bide kê. Di hilbijartinê de her kes dibê em ê dengê xwe bidin xwe, ma em ê bidin kê. Bi taybetî ev gelê me yê welatparêz û ê ku bi axa xwe ve girêdayî, ê ku bi tekeşîna xwe ve girêdayî. Me jî me dixwest em silavekî bi rengê helbestî. Belkî ji bona hilbijartinê me tişkî wilo negotî jî bes min karîbû bi du gotina jî gotiba bê gitir muzîka wê heba. Lê min min dixwest bi rengê bi rengê xwe yanî wekû helbest, wekû rengekî ez bêjim. Kin bû yanî midet deqa û dor 30, 40 sanî bû. Hema me got ecele em ê silavekê li gelê xwe bikin ji ber ku hilbijartin jî nêzîk dibe. Em em silavekî li wan bikin û em bêjin em ê dengê xwe bidin xwe. Ji ber ku ev dengê xwe bidin xwe milet gotî ne min gotiye. Û tiştê ku em dibêjin berê civakê gotî lê bi rengekî bi şêwazê şêwazê wêje ya edeb edebiyatê me ro hinkî gotina bi ser hevdu dibînim min dixwest silavê li wan bikim. Û min dixwest navê bajara yek yek bêjim ez behsa Amedê bikim, Mêrdînê bikim, Ruhayê bikim, Serhedê bikim, Batmanê bikim, Geverê, Colemergê, gelê me li metropola ku jiyan dibin. Miletê me yê êşkişandî ez dixwazim yanî min dixwaz ez bangewazî wa bikim yanî navê wa bi yek bi yek bêjim. Lê ji ber ku bi rengê bi şêwazê wekû diayet, reklam bû min belav kir. Lê ji bo gelê me yê bakur bi tevahî bi rastî mero ji bo ji bo wa çi bêje û ew heyecana wa û heyecana wa germbûna wa di Newrozê de xuya bû, di yekê Gulanê de xuya bû û germ in. Dîsa jî bi tevî li ser helbesta xwe zêdekirin ez dixwazim bêjim em xwedî li vîna xwe, li îrada xwe derkevin, xwedî li ziman û çandê xwe derkevin. Kesek te dibêje pişta me ro naxirîne ne destê me em bi destê xwe pişta xwe bixurînin. Kesek xwedî li me ro dernakevin encex em xwe bi xwe bin. Hemî bajar li kû derê be kîjan kurdek li ku be Em bangawazî wa dikin. Êdî hilbijartin nêzîk dibin. Çardê Gulanê wê herin ser sindoqa, her kes wê dengê xwe bide xwe û ez jî bi rengê helbestê min dixwest ez silavekê bikim. Helbesta me jî wekû kin bi ji xwe navenda çand û hunera serdem em jî endamekî ji wê nin ew pê re bûn û hevalê me yê got Ew kişandin, ê dîmen kişandin, ew jî pê rabûn. Saeta wa hevalê me jî xweş kêm bijî ji bo miletê me. Min dixwest wilo tişkî bi heyecan bêjim, wilo bi germ pê rabin. Lê ji wê zêdetir min dixwest bi rengê xwe bêjim. Dîsa jî kêm zêde dîsa me ev bû, ev bi me re derket. Silavê min ji gelê Bakur hemiya û ez çavê wan maç dikim û em bi dilekî germ, bi heyecanekî mezin em biçin ser hilbijartinê.